Êvar baş temaşevanên delal. Êvar baş hezkirin çend û kultura gelê Kurd. Êvar baş Kurdên Anatoliyê. Silav û rêz ji bo we giştikan re. Bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medyayê û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê. Temaşevanên ezîz heja li welat Çarpel Medyayê li ser YouTube nuqte nuqtik komê mezekin hîn rehet tu ji me re peyam tên mesaj tên dibêjin li ser Facebookê disekine dadistê li ser YouTube hûn mezekin hîn rehet weşanên me warin temaşekirin mêzkirin. Tê zanîn îro 25 Îlonê ye. Di dîroka Kurda de rojeka pîroz e. Sê sal bûn li Başûr bi biryara rêxistinên Kurd ji bo serxebûnê referandûmek hat çêkirin. Gel 72% tevî bû, beşdar bû, çû dengdayînê dengê xwe da. Ji 72 prosenta jî, 72% jî 92 73ya gotin erê em serxebûnê dixwazin. Di dîroka Kurda de îro rojeka taybet e, ma meşrûyeta xwe heye ya her dem jî hebe, ma gelê Kurd û li Kurdistanê pîroz be. Me gotibû em ê konsereka zindî çêkin. Min biryar da her deh bernamaşin da em ê konsereke bi dengbêje me, stranbêje me, kilambêje me Anatolê Navîn ra konserka zindî ser weşana xwe çêkin. Di van rojên reş û tarî de me got em temaşevanên xwe şa bikin, ma li mala xwe rûnin em stranê me, kilamê me bibin mala wan, ma êvarê li ba me bin tengê rehet bin. Ew roj hat em niha li ba we ne. Ji paytexta Swêdê Stockholmê du mêvanên min ên hêja hene. Ana ji Kurdên Anatoliyê Navîn in. Kurdên Anatoliyê Navîn wan ji ser sosyal medya, li ser dawetan, ser konsera wan wan nas dikin. Ez dixwazim ma Kurdistanê ji wan nas bikin. Ez ê ji wan çend pirsa bikim, ew ê jê bersivê me bidin kê ma însan werin naskirin. Ez spasdara wan hurdê hejayan me kî wana min teklîf kir, min got ez dixwazim bi we re bernameka konsereka zindî ya kulamên Anatoliyê Navîn çêkim, wana bi dûl û can qebûl kirin, ma her hêbin, mala wan ava. Hûn bi xêr hatin. Bi xêr selamet. Heval niha Kek Rizgar Kek Rizgar û Kek Serkan hûn li Stockholmê ne hûn bi xêr hatin bernama me ve ve teklîfa min qebûl kir ez gelek spas dikim mala we ava koma wek koma heval Rizgar Duymaz û Serkan Gültekin ewna ji gunde Omeran e li Stockholmê dijîn Mala we ava carek din. Kek Rizgar ez ji te de dest pê bikim. Rizgar Duymaz kî ye? Tu kî yî? Tu ji kî yî? Tu tengê xwe bide nasandin. Erê. Ez Rizgar Duymaz ji Omera me ji gundê em dêne gundê Tavşan Çelî belkî heval Omera nizan zêde nizanin ji Tavşan Çelînî. Ez li 80 heftan hatime Swêd. Yek ez wê çaxê hatim ez sale min emre min 18 19 18 bûn. Li vira me kar dikime, karê bixe maîle min e, zarokê min hene li mal in. Wekî din karê min piyende heye, muzîkê jî em zaten jê hez dikin. Me xwest ke em dengê xwe kilamê me û ji zarokê me re kilameke hatî bîrkirinê ji wana re ma xwest ke em wana pêşkeş kin ma avalên me bizanin. Ma nas bikin. Wekî min gotî yani tu zêde tiştê me ew tune. Va yani. Em nav em Baş e. bikin ha. Yekê jî mere heta ki nate vê dere hezar tişt heye. Tê de ez ê vê bim, vê bim, vê bim. Ama ki te vê dere jî mere tişta gêj bîr dike. Ama Türkiye me de ki çi heye me Türkiye xeş ver xwazim inşallah. Erê. Ê baş, baş. Kek Serkan tu kî ki tu jî tengê dengem. Dengê te pir sosyal medya de nabîzinî. Erê ez jî dor de ez pir dar nakim canlê min zaten hene hevalek nas dike za navê min Sara ez jî li 96 sala 96 ez hatime Swêd em li Stockholmê kek Rizgar lakiye metkiye bêyan ez xalaya xetê Erê. Me ew jî müzikê ez jî müzikê hez zaten ek bi me müzik hezkirin dayî Rizgarano Vana dest bi siyest kir û ê genc û lê texist em ê kur binî ye. Me li rizgê wan mest kir yana ji me re bûne ew ê ku tên peşkeş. Rizgê wana yana me jî veng. Hewslemîş bûnî me dest pê kir em ê li Stockholmê tava bin vî karî dikinî yalnız koma heval me hevalek me din heye ew na kar dike Xalê Qadir. Xalê Qadir jî Jîncov e. Xalê Qadir Çelik ya. Xalê Qadir Çelik. Ez tam semernî. Genelde ji li canlê em bi rizgê ve dikevnî. Em li vir vir navî wîr me haksızlık lê nabe. Erê. Ew jî war pişt program ew işte be. Pişt program ew işte em xerî çalışma xerî dan kirî sohbet kirî. İşte ez li Swêdim müzik işekî artî yani min minak işe me gendî heye vê jî em ekstra dikinî. Zewc me du qirke min te paş dikin. İnşallah baş derbas be eval inşallah memnun be. Yani gelek gelek alaka ye gelek insan li me mes dikin me peyam tên mesaj tên ji min re pir mesaj hatin li ser WhatsAppê gelek ji Tirkiye ji welat li Konyê insan li me mes dikin me xara wê be ez na dixwazim ji we çend pirsa bikim wek wego nave koma we koma hevala hûn se kesin hûn hurdu û kekê Qadirê ye we kînga we kînga koma heval ava kir we kînga qurmiş kir we kînga ava kir koma heval? Koma heval 4 sal bûn İşte 4 sal 5 sal 4 5 sal na xala Qadir zaten pxe beste xiyane pxe çetke yazmıştke ew jî val Swêde hevalkî abîkî me yani jincove min ew jî miskî hezke me vir ev kir em geştin ev me tava di lê xist wî yeka xego me yeka xego me tava di em ma çima nav niqûbek em ê na tava di wen me got xuluk em çirek nî me çi ve koma heval. Em ez bê na pişta wê yek ez bê na em ez û Serkan û koma surgun hebû min berê wê jî gotibû. Em hevalekî me dî jî em çar kes bûn koma surgun yani keko Yavuz Şahin û Serkan û ez. Ji koma surgun da ez piştê 10 sal ez bawerim bervê. Mesela din yekemîn ewkek ezer dexist sêdîk me dexist. Çima me riyê me jev qetiya ew bi riyê xwe de çû em bi riyê xwe de hatin. Li wê narê işte ez û Qadir Serkan ma me loma xist koma heval yani me hevalê hev in ma kem me va qurbe xwe jî di koma heval kirin. Ez ê baş e hûn terin hûn terin daweta muzîkê li daweta muzîkê çêdikin. Çinga insane insane me insanên me li daweta alaqa xe kultura Kurdî stranê me kulamê me alaqa heye insanên me memnûn in hûn çi difikirin? Vallahi na tu lawke mestki le genelleme mestki insanı me memnune. Na kalame kevin. Aslında gül bisti, gül bisti na genelde hele davata kalame Anatolia navi ne de kalame teneke xaziye den serhade merkezi tukunin. E tabi ki rızgı baş tani teneke va kalame mekan illa ki ya ki tikşine yani ilgi tikşine yani ma e bistine ama bir kere. Kamş daga meydan teği tabii ki xoşi xoşi wan teğe. Millet jî hez diye yani. Yani ve hûn kalama hûn kalama ji hûn kalama ji Anatoliya navîn digirine tînine Stockholmê daweteke di salona da distirên pir pir mer mer mere salmezin alaqa xê müzikê heye ciwana heye jina keçika heye ew hûn bo we çi difikirin? Mezina zaten kulamek berê hatî xwandinê me çend kulame me na wana bêjin wana zaten pirê wan tu zanin wana pê kêfxweş dibin dibên yani va kulamana ber em ê xortin me dixwandin niha jî çi tiştekî rind e hûn hatine û ji me re eyna kulamana hîn dixwîne hîn bîr wan newine xortên me cîwan jî mesele ew jî dixwazin kulama me ezerek şorê me kevna naber hev de kem tuyên mesele pir şorê me narê me hev de dixwînî yani normal denkirinê jî wana Dibê va şora çî meselî pirs ki mesel ba ba min qîska min pirs ke tê baba va va yera anê min re şorek ven kir va mehna vê çî yani jî mehnê vê jî ra tuyê me wekî di jî xortê me hîn skembînî 25 salê jî ew jî heqeten yani hem ewkê kulamê xazî me hem jî kulamê xazî merkezî yani pir Tirkî ewkê nakin yani pir Tirkî naxwazim Tirkî bixwînî. Gelek dawata tu kurmanca xere kesinlikle em teme hewaka kulame Tirkî em tevê nakin. Yani peşka geldi jî ne keza kezi govende jî bi stranê alî me Anatolî navîn ez dixwazim bixwîme yani. Baş e. Ew tiştekî gelek baş e. Li hemberî asîmîlasyona sek bisekinin, asîmîlasyona paş de bîrin ew tiştekî baş e. Ez berheme we gêndî jî hene hûn strana dibêjin hûn lê dixin lê eke we kulame we bixe ji bo muzîkê nota û şoriye we gêndî hene hûn dinivîsînin jî. Wala li alî muzîkê da em derdixin serkon bixe jî carna carna ji me re çêdike. Ê min bixe jî ez carna çêdikim. Ji xwazê nivîsê da em serkin va em em jê xwazê va ew kirin şeveriş ne nakin wala. Erê. Tamam. Mesela Xalê Qadir li cem me Xalê Qadir ew Xalê Qadir we te te min du diza yek çêkir min pêr diza yek çêkir maşallah maşa Xwedê sewtekê dayê dîne wala vemana. Xalê Qadir pir. Erê. Ez şexsî xe gerdê ez te me vemana ez nizan yani cara nek hewsî ji nekirî ez bikim belkî ji ez bikim ama ez nizanim ser xwe ji nizanim. Erê. Malê me em jê Xwedê Em ê dixwazin ji krame ber Anatoliya navîne ber Erê ev tabii ev tiştekî arşîvekê çêkin ya ger baş be. Peki peki Rizgar tu çend salî bû te saz te dest bi saz lêxistinê kir tu elaqatê muzîkê çim çêbû? Wala erê yani ben tevê çi egzersiz xere ve mana kulamek dudu me yê çaxê kulame nas Kurdî me lê têxistin kî bû 85 84 85 Pênca me bavê min rehmetê ji min re sazek sand û hevalekî me niha li gund ew bere li li Norveç dijînê ew niha bare gund kirî ji vir de Hozan Mamo heye Metin Boyacı. Me li cem wan ev ser mezin ji me ê ji şina matin Swêd li vira hevalê me vira nav xebatê de tengê gece te hûn folklore hebû me ji xere saz yani tük min nota mota tiştekî eksî tune bû ez bim son Dawiyê pênc sal e, şeş sal e em ben zêde ez şexsê xwe gel Serkan hîn Serkan pêş de çû. Ez tenê aktîf bûm yani. Ve berê wê işte saz hebû gelê te xiz gelê te xiz. Ama son dawiyê pênc sal şeş sal in min zêde xwe dayê ser özellikle ser strana tenê sêz ne. Strana ez dayê ser. Serkan Serkan li ba te rewş çûn bû. Li ba te te kinga dest pê kir te vana. Ez bêv niha li ba min zaten niha tu malbetiyê me de ez tê me herhalde dehe dehek merîç sêz lê têxine. Dehe merîç sêz lê têxine. Veng nêz nêsik. Maşallah maşallah. Rengê rengî ye. Efsane min e sazekî pir xweş lê texe. Biraz min e yê la Avusturya lê texe. Birazî ha Tirkiye ape min e dudu lê texe. Zaten em cî veng müzikê re sifir alaqadar nî. Tabii me veng li işte li hizgî wana mes kir. Me o kem bêvîsînî. Ê tabii imkanê me kem li gund me saz sandî me ûnandî me bixe bixe êvîsî yani dehe sal me ez te tare çû. Na ez mes dikime ê li YouTube mes dikime tiştekî tê vîsîne ya melîmeke ya ê teme mekta tabii vê kes tên xwe têk me saz heyna me dest pê kir pira sêz hez nedikir. Pira ji digot saz heram e. Digot hûn ê gewende ne digot. Eyb e. Ya me digot va eşqeke min jî hez dikirî çima ke ji xe lêxin tu zere xe me tune tu zere xe we ji tune. Va tiştekî rind e jî herî tu qaye kevî rûnî heta şîva bilîzey bixer Mo yana va inga baş e. Ê tabi toplumê me tengî va eybi dike. Ji şiva va aşmîş bû ya ê nayeden wê ya nakine. Tabi sare me nayz me dikime ê kurk ya xerten herin. Herin siz bêbsin. Herin bêbsin. Wek ez ê kezayê me teyê ne vrezgêre. Baş e. Wara saz kursî. Me bêbsin tabi wexta me Baş e. Na yani me me ji veng dest pê kir. Yani minak me baş. Baş e, baş e, baş e. Baş e. De na em em na bi bernameyê xê alî kulama bikin ji welat da ji Ewropa da mesaj ten dibêjin we pir deng kir. Dibêjin we pir deng kir ma Divê ma heval dest bi kulama bikin. Na ji vir de avalê me temaşevanê me li me gudarî me dikin û avalê me niha ser ekranê jî û ji we gişt re merheba û gî bi xêr hatin. Ji alî me de jî avalek ji we re xwestî ku me derxin wan li stûdyo em ji we re bixwînin. Em ji we avalna re jî zor spas dikin û ji we re jî spas dikin. Înşallah em ê îşev li viranê. Wext ne muhîm e, muhîm a muhîm pir muhîm na me de em dest hev bigirinî, em gî pixe pixenî, em gî malbatek dostê me tune, dijmin in, dilwalê me gî dijmin in. Ji bo vê jî em pixe pixe tiştekî xwe tev çêkin. İnşallah vî demê xwe niha de em ê tev hev çiyên binî, xenî binî, ez ji we gî ji te re spas dikim. Baş e. Daha kerem kin na ez stüdyo teslîme we dikim a mikrofon a saz a dengê we kerem kin. Mala we ava. Erê, spas. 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 Zaman dest bike, ses bike. Me got şivan kerî xebat ke, kerî xebat ke. Lona kuzî xete ji wavê sat ke. Bana kuç ke, karabaş ke, doyê mala gudar ke. Me got beze şeve, beze nere. Lolo ya qaşeve ki qelere. Şebe şoma besare رو به شونه بیاره شما قربان صدارا بو بکرکت آوردن آب سرش خاص بکت خبر داره خبر هات کن شوالیش مال بام ترشش مکه شوال شب تاری بو کراکه در لا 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 شوانا جم کیپ چوکه بمزانو در لا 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 شوانا شوانی چوکه بمزانو Wele çiya çiya bilend Dala şivan jivan tibre Şekrî kero şirin Ji bo bira Dala şiferyê meke te peyamê Dala reşberiyê meke te toz Şivanî bike te biyar bê Xudanê sîngê gevrê kal bê Gogo maşevê li neqevê Wele dora çexte binakevê Heta li ser dünya dere xweş dere Eşivanî xebît kesî li ser zîngê xeyka nakme Dere lo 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 şivano Cem kim çuke dilezano Dere lo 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 şivano Şivanî çuke dilezano Her bir şey, her bir şey. Şivan diye hesne kerim Fızan diye vezne kerim Şivan diye hesne kerim Fızan diye vezne kerim Devi vezi odel kerim Yara khute pere Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar Devi vazi o del kerem Yara khote pere pere Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Bro bro teheleme Vay zalime zikderdame Vay zalime yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Bro bro teheleme Vay zalime zikderdame Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Vay zalim yar yar Saat hoş, spas yapın, spas, saat hoş. Spas hoş, spas hoş. Hadi, okey. Çalak ne? Çalak ne? He? Zahmet başa. Allah hoş. جانك رسل من دهارك بغداد من جانك رسل من دهارك بغداد من جاك دام سزانم بیتدک به جانم جاك دام سخانم چکم خود هست که من از این غم من من چکم خود هست که من از این غم من و چه سبداک دای سر من رو بشه رانا باشه سرداد دای سرم درود شبرانا کرد. از حیران بشناس آبه بوری داد که آبه. Ez heyran bejna zirabê Pûrî dadikeve navê Xwedê ma çi rindî min bû Ez tînim taw li min keve Xwedê ma çi rindî min bû Ez tînim taw li min keve Çikim Xwedê hez dikim Ez ê xewê min orim Çikim Xwedê hez dikim Ez ê xewê min orim Waçê sevdar day serê min Biro bişev Waçê sevdar day serê min Biro bişev Her bijî Serxan, her bijî hevalek ji me guhdarî dikin. İnşallah kurdele qerek bername ji ber berdewam kirin. Spas, spas. Tamam, kem hînê Fatê bixwînin. Deme demele fotom deme Deme demele fotom deme Mala nxweşxana poletê bişeve telê tênageme li min li min fotom li min Mala nxweşxana poletê bişeve telê tênageme li min li min fotom li min Lele har bom dim bom ra çole kedim Dizavare xerke Lele har bom dim bom ra çole kedim Dizavare xerke Mala Fatıma eline kare İsasi pete kelele minahi barişeve Mala nxwaşiya Fatê bişeve telê çima zore tenê işte dünyayê Mala nxwaşiya Fatê bişeve telê çima zore tenê işte dünyayê Lele har bom dil bom ra çole kedim Bizavare xelke kedim Lele har bom dil bom ra çole kedim Bizavare xelke kedim Her bijî, her bijî, saet xweş, saet xweş. Serkan Hacı Balak Balak Euro. Ez dermana Min bejna yarê Ez dermana Were rinda balekiro Were rinda rinda balekiro Ez tebo mu'men koşoro Ez tebo mu'men koşoro Ez tebo mu'men koşoro Were rinda rinda balekiro Were rinda rinda balekiro Ez tebo mu'men koşoro Ez tebo mu'men koşoro Ez tebo mu'men koşoro Geriyo haci vatış kıydo Geriyo haci vatış kıydo Şubana gitse gitse prezit kıydo Medit beşna yare nekemeke O bek zar hatiye secdiyado Medit beşna yare nekemeke O bek zar hatiye secdiyado Werer darında balekiro Werer darında balekiro Ezide baba mel paşo Ezide baba mel paşo Ezide baba mel paşo Werer darında balekiro Werer darında balekiro Ezide baba mel paşo Ezide baba mel paşo Ezide baba mel paşo Saat hoş, saat hoş. İnşallah ناردم دناک زیاده inşallah programına başları اول تماشا کلمه گداری کل جمال پیمان تشینی جوار بیشتر سپاس خودی جوار گیر راضی بن. اره ام نا پروگرام خبر دوام کن. سر دلال لکن. Alo. Gelek baş, gelek baş. Valla ava. Bire bire delal bire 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 delal bire Baba bire gerba dire. Ki hevale nasına Giden ale nasına Desmeleme yek belule Vare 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 delale Vare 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 delale Vare vare delale Bişavet mala robiya Bişavet mala robiya Delal şande zurguni Vare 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 delale Vare vare delale Dert dert Vare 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 delale Vare vare delale Dert Saat xoş, saat xoş. آره كان. Debê baran barê werdeşekir Debê dîndine baran barê werdeşekir Debê dîndine dorey mala Debê dîndine xelkele broniş malay dikir Debê dîndine min te Debê dîndine mazerekî Mehmud ya ma Debê zînê xeda kir Debê dîndine mas qisqacek ya ma Biska pera kir Debê dîndine mas bîstukek ya ma Pêçê xeda kir Debê dîndine mas şeva girdekê melê kutî melon melon. Lemeskin Debê dîndine min asnekir biketanê Debê dîndine min asnekir biketanê Debê dîndine qelbem ketiye yardımanê Debê dîndine min javale biyexel fedê Kes min dilem ketiye kes Debê dîndine mazereke Mehmud ya ma Debê siyê xeda kiranê Debê dîndine maz biçi bedek ya ma Berbeney xeda kiranê Debê dîndine maz qisqacek ya ma Isma qera kiranê Debê dîndine maz şeva gerdekê melek kuti melon melon Lê meskin Haydi vara, haydi vara. دور لي دور لي دور لي ور لي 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 عقلي ورا سرمن از ما خریم یبتانه کسم نما ور لي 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 ور لي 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 ور لي لي ور لي ور لي. ور لا مالا بخراب ور سرمن ور لي دمی دیدین وزی بانک مرای برو. دمی دیدین وزی بانک مرای برو. دمی رندم دمی بیمن دمی ورکی چاوه مبج نازرات کمه دمی سرجنیم داده مات دبی دیدن مزرک محمود یا ما دبی زیه کدا کرانه. Demê direm ez kıskancek yama Bıska pelan kerali Demê direm ez şübetek yama Berbere fedan kerali Demê direm ez şaman gerdeki melekuti Melon melon Lemeskerali Saat hoş, saat hoş, spas. Wala dema zamanê me nizam wexta me ez bawer straneke din heye çünkü gurê zemîn em straneke din nizam eval wê dere belkî işaret eval mizaver işaret bide kemînê kilamê hekî dikin kilamê Keçedine saterim Cave mel yatema Cevadele men gırane Derde men derama Zara günde men harabe Dermane derama Aman aman Bisabe derya Jimira ala Meşte çabe Aman aman Bisabe derya Jimira ala Meşte çabe Gelek gelek baş bû. 55 deqe bûn em li ba hevin ve ve 8 stran ji me re pêşkeş kirin ve stran gotin mala we ava gelek mesaj tên gelek peyam hatin ji wir da ji wir da ji vir da ji welat da ji Omera da ji dîroka Omera da rûpela dîroka Omera da bigire hetanî kome din ji min re mesaja dişînin. Ji Kopen ji Kopenhagê da daxwaze kilama hebûn lê di eka we da di repertuara we da îro da ew kilamana tune bûn wan xuya kir. Mala we ava gelek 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 spas dikim hûn îro beşdarî konsera me zindî bûn و em dilê me şa kir di van rojên tarî û şev da şevereş da her bijîn. Çi hûn çi dixwazin bêjin li dawiyê? Kerem kin peyama we mesaja we çi hûn teng tişta bikarin bêjin. Erê mesaja me yekemîn û avalek ji me re peyam ya ji me re mesaj şandî em nabîne viram tu bîne zêde okey mêle xe nabîne viram ma me vira xelatî bikin û ji we spas kin û dengê me ji ji têkiyavka we da ji ferxwaza we da em dengê me geşte avalê dinek me nas nakin tewî ji rojê got başûr û bakur û rojava. Ez bawer im wana gî jî guhdarî me nadikin û em ja gîşt re silafîke germ ji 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 ew paytaxa Swêd da li Stockholm em ji re dişînin. Wela me ji pê kêfxweş bûn vê derê. Wekî berê me destpêkê de me got stranê me kem dev jê bernedin, kem stranê xwe herdem bixwînin ma warine pêşî, ma zarokê me, ma avalê me, ma bizanin yanê ne kem kem pir mezin binî ma bîn ma zimanê me bi rastî zimanê me zimanê me dayikmekî ma ma hunda nabe yanê. Ez vê dixwazim yanê mesaja min ji hevala re vayê ma Sêrxan ji me çend gotina bêje. Kerem kir. Ka ji bêm avalek niha guhdariyê me dikin, avalek guhdariyê me dikin. Jenerîk ekîba te, Muzaffer abî te we em hîro dawet kirinî. Erê. Spas em bûnî qonaxê we. Ji we re jî zor zor spas. Avalek me guhdariyê dikin, niha me sêr dikin. Ji gê re silav rêz. Qusur ne me bûne canlî hetê hîla tewne. Nizam ki bûn ne wî jî ki bûne jî me ef kir. Erê. Me ji kêf da xeta ji dest me re veqesî gotî me ji çend stranek xwendin. Spas wek bêm çi Reja Xeze. Her bijîn mala we ava temaşewanên delal em 58 deqe bûn em bi koma heval va li bav bûnî me ji we re îro di van rojên reş û tarî de konserka zindî kilamên Kurdên Anatoliyê Navîn bi zimanê Anatoliyê mehellî me guh da ser hevalan koma heval wanî ser ekranê çarpel medyayê bawer dikim hûn kêfxweş bûn we îro li me temaşa kir. Gelek peyam me hatin şandin ji Qoyînê de, ji Anqerê de, ji ez dibînim li ser kaxe ji Kopenhagê de, Almanya, Swêd, İsviçre, Awusturya gelek gelek baş e. Heval tabi daxwaza we heye dizanim ji min daxwaz daxwaz heye işte yaxo Kurdo Qerequrt dibêje arix arixe bîr mekin Ziya Aşçı ji Kopenhagê de dibêje aman elo ji me re bêjin ji welata ji welata çend kesê din strana dixwazin lê yanî em ê hevala ek bikinî organîze bikinî em ê di rojên pêş me de dibe em bernameka din çêkin zindî bernamekê çêkin em carek din werin cem hev. Ez bi navê Çarpel Medya û bi navê bernama xwe deng û rengê Anatoliyê spas dikim mala we ava hûn hatin we wexta xwe da me we ji me re stran gotin hûn her bijîn silav û rêz ji we re her bijîn spas dikim. Temaşevanên ezîz, temaşevanên ezîz Silav û rêz, em ra hevalek zimanê we. Erê, tu bê, tu bê. Em em hatin dawiyê bernama xwe temaşevanên ezîz em ê hefteyekî din roja înê heftê pêş me saet li bîsta li gor saeta Ewropa li gor saeta Kurdistanê jî 21 saet niha em ê li ber we bi mijareka nû li mala we li ba we bin bimînin di xweşiyê de êvar baş bi xatirê we. Serkeftin ji we re êvareke baş Xwedê rehetiyê bi we de.